sahbihi ecmaîn. Dersa me tefsîra Keşaf, Sûretê Qaf ji ayeta çara em dest pê dikin, sehîfe 527 e. Bismillahirrahmanirrahim. Qad alimna ma tenqusul ardu minhum ve indena kitabun hafiz. Muheqqeq em dizanin tişta ku erd ji cismê we kêm bike, fanî bike, em dizanin tiştî li ba me winda nabe ji ber wî qasî îadekirin jî li ser me ne zor e. Ve indena kitabun hafîz, li ba me kitabek hafîz, mehfûzê ji tebdîlê, xaliyê ji tebdîlê ye, tiştê ku însan di heyata xwe de, tişta piştî mirina we de li ser we tê carîkirin, tev di wê kitabê de mehfûz e. Qad alimna raddun li istibadihim er-rec'e, ev redda wa ye, ji bona ku dûr didîtin Xwedayê Teala însan carkî dî îade bike, vegerîne ruh berdê li ser wan, Xwedayê Teala redda wa dike. Wan digot ve zalike rec'un be'îd, îja Xwedê redda wan kir ku qed alimna ma tenqusul ardu minhum. Belê. Îza kunna kunna turaben ve îzamen ve inna lemuhtedun. Redda wa bi vî şeklî tê kirin, li enne men latufa ilmuhu hetta tegelgele ila ma tenqusul ardu min ecsadil mewta ve te'kuluhu min luhumihim ve îzamihim kane qadiren ala rec'him ehyaen kema kanu. Li enne men latufa ilmuhu ew ê ku ilmê wî deqîq be, ilmê wî kûr be, hetta tegelgele, hetta derbasê vê bibe, îla ma tenqusu bil erdu min ecsadil mewta, tişta ku erd ji cesedê miriya kêm dike, we te'kuluhu min luhumihim we îzamihim, ji goşt û hestiyê we dixwe, yanî hetta Xwedayê Teala ilmê wî ewqas deqîq e, hetta vê jî kê dizane, ew ê ku vê dizane bi vî şeklî ilmê wî deqîq e, kane qadiren ala rec'ihim ehya'a, qudreta wî heye ku carkî dî wa saxîtî vegerîne, kema kanû, çawa pêşiyê de ku sax bîn bi heyatê bîn. Anin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem, Kullu bnî Ademe yebla, temamê zuriyeta Adem wê fanî bibe, illa ecbu cennet, illa ew Fanî bibe çi be dirize. Dirize, belê. Dirize, yanî yox dibe diçe, illa ecbu zenb. Ecbu zeneb, illa ew ecbu zeneb, ew hastiyê ku binê we hastiyê pişta însan de ye, ku benserê Ew kê di qaçikê de ye seyda. Di qaçika însan de ye. Di qaçikê de ye. Ji kurmancî jê re dibêjin dûvik. Ew Dibê çi? Dûvikê însan. Dûvik. Ê ji xwe divê ew jî va bê ec, divê çi divê ecbi zenebî, ecbi zenebî. Ve anis-Suddiyî gotiye ma tenqusul erdu minhum ma yemutu feyudfenu fil erdî minhum. Yanî erd kêm nake wî tiştê ku dimire û di erdê de ji wa tê definkirin, tiştî belê ji wa naqis nake, ji wa ji wa ma tenqusu belê ma tenqusul erdu minhum belê yanî erd vî naqis dike ma yemutu feyudfenu fil erdî minhum ji wa tişta ku dimire û tê Qed elîmna, qed elîmna bi deberê belê seyda bi di tewîla ma tenqusu bedenê wan ê ku dirizin we ya xwe de ku dimirin ji erdê de nuqsaniya wan çê dibe kêm dibin Xwedê viya dizan. Na na ez olan yek jê yek jê yanî kêmasiya wan ji evê sax e ku dikevin erdê li gorî Sidî. Û eva berê jî îca ku dikevin axê û çiqa ji wan dirize û çiqa dimîne, a wê pê qest dike ha. Yanî ew piç piçê ku dirizin Xwedê te pê zane ye. Tamam yanî yek jê. Mesela evê sax ji wan çiqa kêm dibin, dimirin dikevin axê, aviye li gorî li gorî sudî ye. Îca li gorî mena berê ku dikevin axê û çiqa ji bedena wan dirize Xweda vê em wî dizanin ha. Nuqsanî yek jê nuqsaniya saxa ye, yek jê nuqsaniya wan ê mirî ye ha. Ew ma yamûtû wî wextî ew nabe mena yanî ne mena ma tenqusû e. Ma tenqusûl erdû mînhum. Mînel ehyayî, mînel ehyayî yanî ha. Ew ew ma yamûtû ji kû derê derket? Yanî ma tenqusû ji ma yamûtû derdixe, ma tenqusû, ma yamûtû û feyudfenu fil erdî mînhum û tê defin kirin erdê de ev ê ku bimirin ji ji saxa kêm nabin. Yanî Xweda dibê em ev ê ku dimirin çiqa kêm dibin em jimara wan zanin dîsa em ê wan sax kin. Veya got, Xweda dibê ew ev ê ku dikevin axê çiqa yox dibin û çiqa yox nabin ji wî çiqa dimîne em bi wî jî zanin em ê wan tekrar sax kin. Ha. Tamam xweş e Xwedê ji te razî Ê tiş. Belê. Kitabun hafîzun belê mehfûzun mineşşeyatînî feîle mena mef'ûl e hatiye muhafazekirin ji şeytan e weya mîna texeyyurî tebdîl tê de tune. Wehuwe ew kîtab el-lewhul mehfûz e. Lewhul mehfûz e. Weya ew hafîzun ya hefîz mena hafiz e, hafizê lîma ûdîehu, hafizê wî tiştê ku tê de hatiye wed'kirin, tê de hatiye danîn, we kutîbe fîhî, tê de hatiye yazkirin, hafizê wa ye. Bel kezzebû bil-heqqî lemma câehum fehum fî emrin merîc. Belkî eva muşrika kezzebû bilheqî înkara heqê kirin, înkara pêxember kirin we ya Quranê kirin lemma caehum ku li ser wa de hat. Ew emr sabit li ser qefayê wa li ser cihkî nasekinê tevlî hev in. Bel kezzebû îdrabun utbi'a el îdrab el ewwela. Yanî ew îdraba ewil ku got bel ecîbû en caehum ew vegerandina ji ma qeblî ku çêbîbî ev yê cara di Bel ecîbû en caehum munzîrun mînhum. Munzîrun mînhum feqale el kafîrûne haze şey'un ecîb. Belê ev xwe wê re dîsa îdrab kiriye, dîsa vegerandin çêbiye, Liddelaleti ala ennehum caû ji bo ku delaletê li ser vê bike ku anîne bîma huwe efza'u min teeccubihim kirine ew tiştê ku ji wê teeccuba wa ku şaş diman ku wê carkî dî însan werê îade kirin, vêca vê carê Xwedayê Teala dibêje ji wê teeccuba xwe xirabtir jî kirine. Yanî li ser wê teecubê jî kê nesekinîne. Weke ev ji ednayê diçe bal e'layê ve we huwe ew ma huwe efze'u min teecubihim ew çi ye? Et-tekzîbu bil-heqqî, înkara heqqê kirine, ellezî huwe nubuwetu, înkara nubuwetê kirine, înkara pêxember kirine, Pêxembertiyê kirine, Es-sabîtetu bil-mu'cîzatî, ew nubuweta ku bi mu'cîzata sabit dibî, înkar belê tekzîb kirine jî ki fî ewwelî wehletin, di cara ewil de, min xeyrî, çawa fî ewwelî wehletin yanî min xeyrî tefekkurin wela tedebburin, bê tefekkur, bê düşünce û tedebbur înkar kirine. Fehum fî emr merîc in, ew di haletkî tevlîhev de ne, ne îstîqrar ji wan re tune. Merîc mena mudtareb in, ne sabit e. Yuqalu tê gotin merîcel xatemu fî îsbe'ihî we cerîce. Xatem di tiliya wî de nesekinî, yanî mudtarib bî, leys demek ji tiliya wî. Fireh e we cerice yanî mana itarebe tê de nesekîne. Îdî fehum fî emrin merîd çawa di emrkî mutterib de ne, di emrkî ne musteqir de ne, yanî feyeqûlûne tareten şaîrun li ser gotinkî nasekinin, carna dibêjin şair we tareten sahîrun we tareten kahînun, yanî mana la yezbutûne ale şey'in wahîdin, çimku ew jî kê dizanin ku ne rast in, li ser gotinkî qerar nadin. Wa quri'a lima ca'ehum bel kezzebu bil heqqi lima ca'ehum bi kesril lamî we mel masderiyetî kesra lamê û bi mayê masderiye wî wextî we lam û ew lam hiye letî fî qewlihim dikeve di vê mena ku ev lama henêkê di wê menayê de ye ew jî dikeve di wê menayê de. Li xemsin xelewne. Yanî weke çamu bêjê. Li selasetin xelewne min şehrî Remedan. Belê. Yanî weke çawa ku mu bêjê di nava va 5 rojê ku mayîn ji vê mehê wî wextî mena halê çêdibe ey inde mecîîhî iyahum. Wextê ku ew heq nik hatina wî heqî li ba wa ketin îftirabê de. Weqîla. Yanî ev lî xemsîn lama lî xemsîn wekî ku çi ye wekî eqîmu selate lî dulûkî şemsî. Lama tewqîtî ye a, tewqîtî ye. He? Lama tewqîtî ye jê re dibêjin. Erê tewqîtî ye eqîmu selate lî dulûkî şemsî dê dimiya. Tamam. Belê. Weqîla el-heqqu el-Qur'anu me ewil heq me nubuwet mane kir qîlekî gotiye heq Qur'an e weqîla el-ixbaru bil-be'sî hina gotiye ixbara bi be'sê ye. Efelem yenzuru ile-semai fewqehum keyfe beneynaha we zeyyennaha we ma leha min furuc. Ma çima nerênîne asîmana, hal û kewnê wa asîmanê fewqehum ku raserî wa ye, çima lê nerênîne keyfe beneynaha, me çawe bîna kiriye, me çawe çêkiriye, me mûstewî kiriye, me edilandiye, we zeyyennaha, me bi stêrka muzeyyen kiriye, we ma leha min furucin, tê de ti Qul û ti çatlaq ti nerastî tê de tune. Belê. Efelem Yanî esas furuc ji ew kir tê gotinê, ji bişkaftinê re tê. Yanî cilkî dirû dibişkife ye. Yanî bişkaftin tê tune. Na na ez olam. Wisa şeqekî ku lê dikeve binê. Binê furuc min fitûqîn Şeq e şeq, em dibên qelşekî lê ketiye, qelşekî, şeqekî lê ketiye, deriziye wisa a ew ew a. Firûj ew e. Way û şo mane. Lila fitûq çi ye? Cî Fitûq bi dibê mana. filan ti ji ber hev çûye. Yanî ku çi der ew ciyê ku dirûtiye û dirûtinayî bişkifiye ew e ha. Ji ber hev çiye jî. Bişkifandin. Bişkifandin. Bişkifandin mesela me vê serê serê çîçekê bişkifiye wisa awa vebiye. Ê bişkif çi ye ê dirûtî bişkaftin e. Valla bişkaftin Bişkaftin û fetiq weke ku ji barê giran çêbe, weke ku di bin baskî û Ez zordariyê zonan de çêbe. bişkifandin ew cil milekî bi bişkife. Bişkifandin ji tiştekî ku wisa şeq bibe jê re nayê gotin bişkif. Wisa bişkifandikî tê tune ha. Yanî dirûtinkî bi hev hatine dirûtin ji hev bişkifî be tiştî wisa nîne ha. Erê belê belê. Belê. Efelem yanzurû hîne keferû bilbe'sî, wextê ku înkara be'sê kirin çima nerênîn îla asarê qudretillahî fî xelqil alemîn. Belê. Çima li asarê qudreta Xuda di vê xelqa alemê de û li eserê qudreta Xuda nerênîn, li asîmana nerênîn, erdê nerênîn û tiştê ku di navbeyna we de nerênîn heta ku vê îadê jî kê qebûl bikin. Beneynaha me çawa bîna kiriye, refe'naha bi xeyrî emedin. Yanî ew ji keyfe derdikeve. Ev me halê bîna kiriye, me bê stûn, bê dîrek me rakirine, me bilind kiriye. Min furucin, min futuxin. Belê. Wextî furuc belê yanî fetiqî bê. Weke yanî hev berda bê, hev avêt bê. Belê. Maqsed pê çi ye yanî ku fetix tê de tune? Yanî enneha melsa'u yanî dûz e rast e, selîmetun minel uyûbî, eyb tê de tune, la fetqe fîha, ne fetq ew pişkuftin tê de heye û ne çatlaq tê de hene, wela sed'e, Belê wela xelel e û ne em bêjin xirabî tê de hene, mustewî ye û Xwedayê Teala bê eyb çêkiriye. Ke qewlîhî wek ku sûre ayetkî dî de dibêje, Hel tera min futur. Ma hûn şeqiyê tê de dibînî, hûn eyba tê de dibînine. Wel erda medednaha we elqeyna fîha rawasiye. Me erd rayxi me fireh kiriye û rayxistiye, we elqeyna fîha me xistiye di wê erdê de rawasiye, yanî cîbalên rawasiye, rawasiye, cîbalê ku sabit me tê de sabit kirine. Sing û stûnê ku nayêlin behişt min. Belê, me şîn kiriye di vê erdê de, min kullî zewcin behîcin, her çeşîtê ku mû pê keyfxweş bibe me di erdê de xulq kirine. Çile her cotê xweşik cot cot yanî çimkî tamamê nebatata dayî çift e, mêr û nêr e yanî ha. Belê. Yanî ti tiştekî ku ve xeleqna kulle şeyîn zewceynî Quran divê ya. Belê belê. Yanî ev jî zewc yanî her tiştê cot tê wî her tiştê xweşik. Cotê xweşik. Tebsîreten we zîkra lî kullî ebdin munîb. Belê me xulqiyeta erd û asîmana kiriye ev ayetê mezin me çêkirine ji bona ku bibin dîtin ji bona ku pê werê dîtin ji bona ku bibê tezekur ji wa ebdê ku xwedatirs in ji wa re bibê pê dîtinê bikin û pê tezekurê bikin. Medednaha mana wê çi ye? Dehewnaha yanî me rayxistiye, me dûz kiriye. Yanî me wisa fire kiriye ku hûn karin li serê bimeşin jê menfîetê bibînin. Jê menfîetê bînin, belê. Rawasiye cîbalen sewabîte, cîbalê ku di erdê de sabit bîne. Lewlahiye ku ew cîbal tune bin, letekeffeet wê. Wê meyl bibe wê ew duzena wê xira bibe. Tekefe se de yanî jorejêr bibe ha. Biqelibe. Altûd bibe belê. Biqelibe. Wê ji denga xwe bike. Min kullî zewcin min kullî sinfin yanî her çeşîtê behîcin mena yubtehecu bihî ku mû pê keyfxweş bibe yubtehecu bihî jî li husnihî ji ber ku hesene delal e. Yanî ana me de tê bihar e, kulîlkê kulîlk çê bûne dayî kêfa meriv jê tê. Belê. Tebsîreten we zîkra, çima me ev ji însanî re ev erd û asîman, ev mucîzê hinekê, ev ayetê hinekê me xulq kirine? Tebsîreten we zîkra, yanî lînubessîre bîhî. Em dixin mef'ûl lehu, ji bona ku em pê bidin dîtin, we nuzekkîre, em pê bidin bîranîn, ji kê re kulle ebdin munîb, her ebdê ku munîb be, yanî raci'î îlâ rabbîhî, vegerê bal Rabbê xwe ve be, mufekkîrin fî beda'ê xelqîhî, ew ebdê ku tefekkur dike di wa mexlûqatê xwe yê bedî'e de, Ev ji wî re dibe bîranîn û ji wî re dibe dîtin. We quri'a tebsîretun we zîkra bi ref'î, tebsîretun jî yanî wî wextê ey xelquha tebsîretun xebere ji bona mubtedakî mehzûf. Ve nezzelna mine's-semâi mâen mubâreken, Me nazil kir ji asîmana barankî xwey bereket, menfîeta wê zehf, feenbetna bîhî, Me bi wê baranê da şînkirin cennatin, hin dehl, bûstan, we hebbel hasîd, hebbê ku paşiyê re ku werin çinîn, werin hesadkirin, me bi wê baranê dan şînkirin. We nexle darê xurma me pê dan şînkirin bi wê baranê, alûkewnê wa nexla sifatê wa nexla basîqat belê basîqat in, alûkewnê wa nexla basîqat in yanî dirêj in jor ve dirêj dibin, leha tel'un nedîd ji wa re kulîlkê, çîçekê em bêjin ew ê ku cara ewil bi serê xurmê de hê xurme çênebî xurme di nava wê de derdikeve. Kumik em dibên seyda kumik. Kumik belê. Ew ew kumikê ku nadîd in yanî weke ser hev îstîfkirî ne belê bi şeklê zeh ji wan re hene. Belê em vê dikin jî kê rizqen lil îbadî. Enbetna rizqen lil îbadî. Ku bibin rizq ji îbada re. Ve dîsa ve ehyeyna bîhî beldeten meyten em çawa ku erdê şîn dikin, em bi vê baranê wî mewqi'ê yanî wî bajarê em bêjin weya wî wî qitayê erdê. Ve ehyeyna bîhî bi baranê beldeten meyten. Belê. Em bi wî baranî sax dikin wî cihê ku miriye, em wî cihê ku miriye, hişk biye ji bê baranî, em wî şîn dikin, em wî sax dikin. Kezalîkel xurûcu. Belê. Yanî çawa em bi vê ava henêkê, bi vê barana henêkê wî erdê mirî em sax dikin, em şîn dikin, roja qiyametê em ê hewe jî ki piştî mirinê, piştî hişkbîna hewe carkî dî em ê hewe sax bikin, em ê şîn bikin. Seyda misade hebe ez kelîmekî li vir de bibêjim. Yanî Rebbê me ji me re dibê kî ev mesela ana wayê bihar e. Ana bihar e, her tişt şîn e, em araziyê xwe, erdê xwe, nebatatê xwe, genimê xwe, çiyê xwe em îlaç dikin, em dê bira hebekî yabancî giya tê de nemîne. Piştî ku em genimê xwe diçinin pirêze dimîne, em wê pirêzê ji agir berdin em bên ji bûna ku wextî de giya miya tê de şîn nebe. Xwedê baranê dide, ew hişk dibe, yanî hûr perçe perçe li ber bayê diçe, her pişkî bi cihî de diçe. Feqet wexta ku Xwedê baranê dide, ew tuxmê wî be, eger damar wî be, eger çî be, Xwedê Teala tekrar wana şîn dike. Ecêba firqa ew hûrbûn û perçebûna û vî giyayê ku Xwedê Teala hûr bîye wî sax dike û canêka şîn dike û firqa ku em bimirin perçe perçe bibin û canêka bedena me sax bike wewe bîkullî xelqîn elîm. Çi firqa wî heye? Eynî firq. Divê, divê ez zonan. Ana ji xwe kezalîke li xurûc li ser wê de eynî wê tiştê ku te got keşaf divê ya lêviya me nehiştiye. Mela Cemal dewam bike. Belê. Ma'en mubareken, mubareken me'na wê kesîrel menafi'î, bereket e, xwey menfeet e. We hebbel hasîdî, belê, yanî we hebbe zer'î, hebbê wê ziraetê, dême dibêje hasîd bi î'tibar ma ye'ûlû îleyhî ku ellezî min şe'nîhi en yuhsede, belê, ew ê ku tê hesadkirin, tê çinîn. We huwe, ew heb çi ye, ma yuqtatu bihî, ew ê ku ji mû re dibe qût, min nehwil hintetî weşşe'îrî we ğeyrîhîma. Belê. Nok, nîk, ce, gilgil, ha tişt heye, heye heye. Belê. Basîqat in. Belê. Ew nexlê ku basîqat in, yanî tîwal in, ew nexlê ku dirêj dibin fi semayî û jûr ve dirêj dibin. Ve fî qiraetê Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem basîqat in. Ev ve fî qiraetî Yanî tabîrik, tabîrik hinkî nexweş e, belkî mexseda wî ev be, yanî qiraetik halê jî ji va qiraeta heye. Çimkû Qiraetê Benû Temîmî ye Seyda. Yanî Benû Temîmî dibê qaf, basî qaf. Herfa ewkê, herfa qalind e. Sîna ku xefîf e, satê jî dikine dewsa sînê, qelb dikin bi sînê ji bo ku sîn, sat û qaf uygunê hevdu bin, bibin herfê îstîlayê. Yanî mexseda min ku dibêje qiraetê Resûlullah zaten temamê qiraeta jî kê qiraetê Resûlullah. Na ev ya ev ya Mana wî ne qiraetê na na ma Pêxember ma mana qiraetê Resûlullah zanî çi ye? Yanî ev ya rafi'un ila Resûlullah ya. Belê belê yanî bi manek welê dibê molî yanî ev jî qiraetik ji van qiraetê diye. Çawa basîqat hatiye basîqat jî hatiye. Temamê qiraeta ji xwe rîwayet. Belê. Eqî qiraetê Resûlullahî basîqatin bi îbdali sînî saten hatiye qelbkirin jî li ecl qafî. Yanî de ku ew jî weke wê qalin bibe xwendina wê xweş bibe. Nadîdun mendûdun mana ism mef'ûl e mendûdun ba'duhum fewqa ba'din. Li ser hev hatine komkirin, hatine îstîfkirin. Îdî ew nadîd îmma en yurade kesretu tal'î yan ew komê wa hingî zehf in û li ser hev hatine topkirin we terakumuhu li ser hev top bîne. Ew kesretu ma fîhî mine semerî yan mexsed pê ji ber ku semerê wê, fêkiyê wê ew ew xurme bi wî qederî zehf in û halê ketine li ser hev û top bîne. Yanî ya kîşkê ku xurme tê de ne ya xurme zehf in her du jî eynî. Belê. Rizqan lil îbadî. Belê. Yanî ela li ser vê manayê enbetnaha rizqan. An wî wextî mef'ûl e ji bona fi'lkî muqeder ku enbetnaye mef'ûl mutleq e. Çimku belê mana enbetna jî mana mana rizqdan e. Li'enne el-inbate hem bi vî şeklî mane inbat jî ki fi ma'ne rizqî ew jî mana rizqê de ye. Mef'ûl mutleq e wî wextî. Ew ala ennehu mef'ûlun lehu yan nexwe yanî enbetnaha ji bo çi jî lînerzuqehu ji bo ku em ji wa re wa rizq bikin, wa ît'am bikin. Kezalike el-xurucu yanî kema heyyiyet hazihil beldetul meytetu çawa ev cihê mirî şîn bî kezalike tuxrecûne ehya'en ba'de mewtîkum hînê jî eynî weke wî cihê hişk Piştî mirina xwe hînê şîn bibin, hînê werin heşirkirin. Wel kafu fî mehel ref'i alel îbtidaî, kaf dibe mubteda, el xurucu dibe xeberê wê, el xorê hinkî îhtiraz dike, tersine şê dike. Yanî zalîke mudaf îleyhî ji bo kafa ku mana mîsû ye mubteda ye, zalîke xeberî ew kê ye mudaf îleyh el xurucu xeberî. Belê. Kezzebet qeblehum qewmu Nuhin we eshabu resî we Semûd. Belê, kezzebet qeblehum yanî pîşa va muşrikê Qureyşiya de derew kirine, înkar kirine, qewmu Nuhin qewmê Nuh jî, we eshabu resî eshabê resê, res navê bîrê ye. Xweyên bîrê, we Semûd û qewmê Semûd, we Adûn, we Fir'ewn û qewmê Fir'ewn, we Ixwanû Lûtin, ev ji yê Lût re ne gotiye qewmû Lûtin, dibêje ne hatiye şiyandin bal qewmê xwe ve, ev ne qewmê wî ne ji ber wî qasî gotiye Ixwanû Lûtin. Ê hal de aîla wî ne seyda. Dibê? Ey aîle ne Ixwanû Lûtin. Belê Ixwanû Lût yanî. Milê Rênî dibêje ji bo çi negotiye qewmê Lût wek vayê dî, dibêje çimku Lût hatiye şiyandin bal xeyrê qewmê xwe ve. Bû şekil. Doğru qewmê Hezretî çimkî Hezretî Lût neseba wî û Hezretî Îbrahîm eqrebatiya wan heye. Belê. Û memleketê wan ne dî yanî wexta ku şand çûne mesela çûne Orta Doğuyê Filistînê wan dera qewmê Lût jî Urdun e. Urdun e, ya ji wî ewka wî tune yanî ku qewmiyeta wî nînin yanî. Belê. Wa eshabul eyketî, ev jî qewmê Şueyb e, wa qewmu Tub'in, qewmê Tub'ê Himyerî. Kullûn, temamê vaya hinekî kezebe rusule, yanî kezebu kezebu rusulehum, înkara pêxemberê xwe kirine. Fehaqqa we'îdî, ew ewa heq kiriye, ew tehdîda ku Xuda li ser kufra wa ji wa re dayî, ewa ew tehdîd heq kiriye. Arada bi Fir'ewne qewmehu. Pîşiya wa got qewmê Nûh û belê ema yê Fir'ewn sadece navê Fir'ewn got, meqsed pê qewmê Fir'ewn e. Ke qewlihî çawa ji vê ayetê jî derkeve min Fir'ewne we mele'ihî. Fir'ewn û digel cemaeta xwe, ehlê xwe. Ev zemîra mele'ihî muracî bal Fir'ewn ve bi îtîbara qewmê Fir'ewn e. Çimkî zemîra cemê ye, zemîra cemê bal Fir'ewn ve bi tenê çênabe. Belê. Dema qewm ye jê tê girtin. Belê. Çima em qewm jê digirin? Li'enne el-me'tûfe eleyhî, belê, qewmû Nûh in, me'tûfe eleyhî qewmê Nûh e, wel-me'tûfatu cema'etun. Ev me'tûfat hinekê tev jî grûb grûb, cemaet cemaet in, yanî ne bi serê xwe ji bona şexskî hatiye gotin. Tekîl. Kullun, belê, Temamê wa yecuzu en yurada bihi kullu wahidin minhum ya em ê kullu wahid jê bigirin we en yurada cemî'uhum yan nexwe em ê kullu yanî temamê wa jê bigirin. Ê wî wextî pay de dibêje Bira yanî kullu minqet'î jî îdafê ye di vir de. Dibêje kullun kezebe rusule Kezebe mufred tînê, wê tu çawa cemî jê bigirî, bijê illa ennehu wehede damîra erraci'a îleyhî, belê ew damîra ku raci'ê bal ve, belê mufred anî ala lafzî, belê bi î'tibar lafzê dûnel me'na. Wextê ku bi gor me'nayê anîbiya, wê bigota kezebet errusule. Wê bi muenneskî anîbiya weya bi cem'ikî weya bigota kullun kezzebûr rusûle. Kullun kezzebûr rusûle. Kezzebûr rusûle. Eger ku kulluhum bê girtinê ema kullu wahidî meşxûtatî kezzebê. Wî wextî îhtîyac tune em vê manê bikin. Belê. Feheqqe we'îdî yanî fewecebe wehelle Belê, wacib dibe li ser wa, wehelle waqi' dibe li ser wa we'îdî, we'îda min, tehdîda min, we huwe ev we'îd kelîmetul ezab e, ezabê min, we fîhî tesliyetun li Resûlillahî we sallallahu aleyhi we sellem we tehdîdun lehu. Belê, ev dibe teslî ji bo pêxember û dibe tehdîd û ji bona wa muşrikan e. Bes e seyda ne bes e? Bes e bes. Esabekumullah xeyren kesîra. Emanetê Xweda, Xwedê xêra te mezin ke.